Parastin û pêşvebirina ziman û kultura Kurdî. Ev du xal di Konferansa Komeleyên Kurdên Sovyetê berê da wek prensîpên sereke ji bo pêşîgirtina asimilasyona derdikeve pêş. Lê ji bo Kurdên Kurdistana Sor arîşeya sereke vegera li warên wan e lewra zêdetir ji 30 salên ku ew di penaberiyê de dijîn. Sedema derketina Kurd ji Kurdistana Sor şerê navbeyna Azer û Ermeniyan de ye. Şerê vana êdî nêzîkî 105 sal berdevam dike. Dema Sovyetê ev şer hatibû sekinandin. Dema hilveşandina Sovyetê dîsa dest pê bû. Ermenî ji bo ku Qarabaxê ciyayê Nagorno-Qarabağ tevlî Ermenistanê bike. Êrişî ser erdin Kurdan jî kirin. Ev van erdanê işgal kirin. Kurd ji vê dere asimle bûna xwe perçeyê neteva Azerbaycanê hesab dikin. Tev Azeriyan ji vê erde reviyan çûn. Sala 2020 Azerbaycanê karî ku herêmên dagirkirî ji dest Ermenistanê rizgar bike. Lê her pênc navçeyên Kurdistana Sor bi tewayî wêranin û nişteciyên wanên berê nikarin vegerin warên xwe. Roja îro Kurdê me yî Laçînê wê vegerne dîsa ser axa xwe dî ewa pirseke gelekî giran e lahê pirsa Azerbaycan û Ermenistanê navhe di navê safîkirinê û xwedê zane wê kengî bê safîkirinê. Piştî wê derê jî cemeta me ew derê wekî koç kiriye çûye ewna jî êdî çûne her kesek yê Ewropayê yê Kazêx yê Rûsyayê lê dîsa me xwavin xwesteke me ya sereke me dixwast wekî ser axa xwe dîsa ewledê wê êlê hêdî hêdî vegeriyana ser axa xwe. Qezaya Kurdistana Sor sala 1923 li nav erdê Azerbaycanê di navbeyna Ermenistan û Qarabaxê Çiyayî de hatibû damezrandin. Li temena wê tenê 6 sal dom kiribû. Piştî 31 sal ji reva koça Kurdan ji Kurdistana Sor herêm careke din ket bin kontrola Azerbaycanê û mercên vegera şeniyê wê herêmê tê ava kirin. Balam eger Kurd vegerin jî ev ê tenê fîzîkî vegerin Laçinê ji ber ku asimilasyon sedî sed bi ser ketiye. Kamişadadî Rûdaw, Tiflis.